Dem baş xwendekarno, hûn çawa ne? Mamoste Evîn Bore ye ji bo beşa dîrok refê duwazdeha îro em ê dest bi wana xwe ya ewil bikin jê re dibêjin kapîtalîzm. Niha li vê dê destpêkê em zanibin çi wateya kapîtalîzmê ye. Kapîtalîzm çi ye? Kapîtalîzm komkirina pera. Tê wateya komkirina pera. Yanî li vê dê dewletên hebûn ê rojavayê Ewropa bûn, dixwestin ku cîhanê tevahî bixin bin destê xwe de bi yanî bi aliyê kapîtalîzmê. Niha li vê dê destpêkê em werin pênaseya kapîtalîzmê. Kapîtalîzm çi ye? Kapîtalîzm em karin bêjin ne tenê ber ne tenê pergaleka ku xwe dispêra desteserkirin û berhemên zêde. Yanî ne tenê pergaleka ku xwe dispêrê desteserkirina berhemên zêde. Lê em karin bêjin bingehê tevahiya desteserkirin û talankirinê ye. Yanî ne bes tiştên zêde ji xwe re kom dikirin, her tişt dixista behra xwe. Li vê dê em karin bêjin şêweyên herî pêşketî ê mîtingarî û serdestiyê bi kar aniya. Yanî em karin bêjin civak xistiye bin distê xwe û ew kiriye rêgeheke hesinî û dîl kiriye. Yanî ew kiriye wek qefeseke hesinî civaka yanî kapîtalîzmê civak xistiye rêgeheke hesinî û dîl kiriye. Niha li vê dê em karin bêjin mîtingariya herî dawî a ku kapîtalîzmê gihayê de mîtingariyeke bêsînor e. Yanî em karin bêjin ji dûrî mirovahiyê ye, dûrî jiyaneke xweş e, dûrî civakê ye. Zêdetirî xwe nêzî hovîtiyê ye. Em karin vê pênaseyê ji kapîtalîzmê re deynin. Ji xwe ya herî rast ew e ku em bêjin kapîtalîzm wek nexweşiyekê a kujer di nava civakê de. Divê ku mirov vî tiştî nas bike. Yanî em karin wek mînakekê em bênin wek mezinbûna girêkeke ya cureya nexweşiya penceşêrê nava civakê de hate belavkirin. Li vê dê em karin vê pênaseyê bidin kapîtalîzmê. Niha em herin sedemên derketina kapîtalîzmê. Sedemên derketina kapîtalîzmê ji xwe çar sedem cem me hene. A ewil rasyonalîzm, a di duwa ekonomîzm, a sisiya têkiliyên kapîtalîzmê bi desthilatdariya dadwerî û ramyariyê re. A çara cihê derketina kapîtalîzmê. Cihê derketina kapîtalîzmê. Niha em werin berî destpêkê. Yanî sedemên derketina kapîtalîzmê çi bûn? Em li vê dê neçar dimînin ku em vegerin civaka xwezayî. Li vê dê civaka xwezayî ji xwe em hemû zanin destpêkê çawa jiyan mirova jiyana xwe berdewam dikir. Destpêkê komkirin bû. Û çi bû? Û nîçirvanî bû. Li vê dê mirov ji komkirinê derbasî çandiniyê bû û ji nîçirvaniyê jî derbasî lawirvaniyê dibê. Li vê dê roj bi roj, dem bi dem, sal bi sal li vê dê gund têne avakirin û bajar çêdibin. Li vê dê dema bajar têne avakirin em karin bêjin dema herî dirêj a ku mirovahî tê re derbas bûye di vê demê de ye. Yanî dema çandinî û lawirvanî û aborî li vê dê hate avakirin dema herî dirêj mirov tê de derbas bûye. Niha li vê dê em em vegerin dewlet. Dema me got me got bajar me got gund çêbûn î de bûn bajar î de bûn dewlet. Niha li vê dê yên ku ev zagonên Civaka xwezayî bi bin xistin kî bûn? Dewlet bûn. Ev dewletên kapîtalîst bûn. Yanî dixwestin ku civakê ji rola wê, ji exlaqê wê bixe. Li vê dê çi çêdibe? Yanî ev dewleta temenê wê nake 5000 sal bû. Ev dewlet a temenê wê na 5000 sal heya roja me ya îro jî berdewam e. Vê dê serdestî lê gunda hate kirin û exlaq û ol keta asteke duyem de û li vê dê aborî keta asta yekemîn de. Niha li vê dê em karin bêjin yanî dîroka mirovahiyê ya ji sedsala şazdehan û pê de yanî ji sedsala şazdehan û pê de her cureyên hovîtiyê, talankirinê, kuştinê her tiştekî ku çêbûye yanî tiştê ku di vê de tiştê ku di van sala de çêbûye. Di ti sala de çênebûya. Yanî ev her 400 salê dawî tiştên herî xirab tê de çêbûne ji ber ku dewlet dewlet hatine avakirin û dewletên kapîtalîst desthilatdariya xwe li ser mirovahiyê dane meşandin. Niha em ê ên destpêkê rasyonalîzm. Rasyonalîzm çi ye? Rasyonalîzm tê wateya eqlanî yên ên kesê ku aqilê xwe bi kar tanîn. Yanî li vê dê kesin hebûn, kes nezanebûn, kesina aqilê xwe dişixulandin. Çi digotin van kesan? Digotin kesê ku cîhan ava kiriye û kesên ku mirov û civak ava kirine kesên Rojavayê Ewropa ne. Yanî digotin digotin digo xelkê Rojavayê Ewropayê ev her tişt afirandiye, cîhan ava kirine, civak ava kirine. Yanî her tişt ji xwe re dibirin. Li vê dê ya rast ew e ku em bêjin van xelkên Rojavayê Ewropayê bingehê zanista xwe ji ku girtine? Ji Rojhilata Navîn girtine. Yani ya ya rast ew e ku em vê em vê ştegaliyê bêjin ino bingehê zanista xwe ji Rojhilata Navîn girtin û birin û ji xwe re pêş xistin. Li vê dê civaknasek heye, civaknas jê re dibêjin Max Weber. Max Weber. Max Weber çi dibêje? Dibêje êgo xizmet ji kapîtalîzmê re kiriye rêola protestant. Rêola protestant. Ji xwe li vê dê em hemû zanin di ola xiristiyanî de du rê ol hene, protestant û kasolîk. Li vê dê kasolîk, kasolîka çi dikir? Kasolîka hişkayî dimeşand, xwe tenê didîtin. Ê li vê dê protestant li dijî wana kê derketin. Ê li vê dê ji dêla ku protestant civakê birêve bibin û birêxistin bikin, bi rovajî vî tiştî derketin, ketin bin xizmeta protestantê de. Yani ketine bin xizmeta kapîtalîzmê de. Yani êgo xizmet ji kapîtalîzmê re kiriye rêola protestant e. Niha li vê dê em karin bêjin rêola protestant wek em karin bêjin zemîneke zemînekê ji kapîtalîzmê re ava kiriye. Yani em karin wek mînakekê bênin protestant wek hespê Tirwada bi awayekî bilez ji bo yani ji bo kapîtalîzmê rabûye. Protestant bi awayekî bilez wek hespê Tirwada ji bo kapîtalîzmê rabûye. Ev bû tiştê di rasyonalîzmê de. Niha em herin akonomîzm. Akonomîzm. Akonomîzm çi ye? Akonomîzm tê wateya em karin bi erebî bêjin rebbetil menzil. Yani kesê ku civak ava kiriye jin e. Yani a ku civaka xwezayî Ava kiribû jin bû. Yanî a ku aborî afirandiye jin e. Li vê dê Li vê dê ji xwe dema em vegerin civaka xwezayî çawa çandinî çêbû, çawa lawirvanî çêbû, çawa gund û bajar hatine avakirin. Wek wek me gotî dema gund hatine dema bajar hatine avakirin serdestî li gunda hat kirin. Yanî tadeke mezin li gunda hat kirin, sûk çêbûn, bazar çêbûn. Li vê dê kapîtalîzmê çi kir? Kapîtalîzmê em karin bêjin roleke giring di vê demê de leyîst. Çi kir? Meşrû ji alemê re dane avakirin. Wek em karin bêjin selef û rîba yanî digotin alemê meselen dema wextê berê alemê perê xwe didanîn ser tona meselen digotin em ê 15 hezara dine we meselen heta hevînî û nê sihîd nema wilo ev nakê wek yanî mêjiyê mirovan dixistin weke qalibekî cemidî de nû bes perê xwe biriya pera pera bênin yanî mêjiyê xwe neşixulênin meselen çawa meselen benk hatine avakirin Ev ke dewletên kapîtalîzm benge ava kirin ji bo ku meselen mirov perê xwe bixinê de bi kon wan dewletên kapîtalîzm yani sûdeke mezin ji wan pera digirtin pê me amil vekirin pê me saneat vekirin sûdê mezin jê digirtin û bilmuqabil yani perene hindik didane wan kesê ku perê xwe dixistin wan benga de. Yani kapîtalîzm bi her şêweyekî hovana Em karin bêjin serdestiya xwe li civakê kiriye. Meselen weke em bêjin buhaya tişta, buhayê li tişta kir. Meselen tişt diveşartin. û dema ku pêwîstiya mirovan pê çêdibû vece derdixistin û bi temenekî buha difirotin alemê. Yanî ev jî dikeve wî beşî de. Niha li vê dê çi jî hebû em karin bêjin kapîtalîzmê rêxistineke nû di civakê de hat da avakirin. Wek çi wek em bêjin perên hestinî perên hestinî xistin perê ê qaxetî. Yani çima wilo kirin ev jî armanceke wa jê hebû. Yani em hemû zanin perê hestinî yani nirxê wa bêhtir a çêkirina wan ke zehmettir a. Ê li vê dê kapîtalîzmê em karin bêjin rêxistineke nû xiste cîhanê de. Ji xwe em karin bêjin her tiştekî hovane hebû xist bin xizmeta xwe de û derbeyên mezin jî lê civakê xistê û bi taybetî lê Rojhilata Navîn. Li vê dê em gihan bendê siya têkiliya kapîtalîzmê bi desthilatdariya dadwerî û ramyariyê re. Niha li vê dê em li vê dê em divê em giringiyekê bidin şaneşîna Îngilîstanê. Yanî dewleta herî bihêz a di wê demê de kî bû? Îngilîz bûn. Li vê dê em karin bêjin ev şaneşîn zû bi zû têk neçû. Çima? Ji ber ku kapîtalîzmê deyn dabûn vê şaneşînê û hem jî vê şaneşînê bi kapîtalîzmê re em karin bêjin bazirganiya em karin bêjin pêşesazî a giştiyan çêkiribû. Giştî yanî sefîna. Yanî em karin bêjin weke hevpeymanekê a pêşesaziya giştiyan di navbera wa de a çûn û hatinê hebû. Di vê de giringiyeke mezin dabûna em karin bêjin bazirganiya deryayî. Niha li vê de du di vê pêvajoyê de du bûyerên giring hene. Di vê pêvajoyê de du bûyerên giring hene. A ewil dibêje şaneşîna Îngilîstanê û Eyaleta Holendayê li vê dê bi şêweyekî kapîtalîst bi şêweyekî kapîtalîst giringî dabûna modêla dewletê. Yanî Îngiltra û Holenda li vê dê giringiyek dabûna modêla dewletê. Dixwestin ku dewleteke nû ji xwe re ava bikin, şiklekî nû bidin dewleta xwe, xwe bêhtir birêxistin bikin. Li vê dê çi kirin? Yanî li vê dê em karin bêjin ev her du dewlet di wê demê de di wê demê de bûbûne mînakên herî baş û herî giring û dewletên herî bihêz. Ji çi dikirin? Bac kom dikirin, bûdce belav dikirin, em karin bêjin hêzê wan ê deryayî yên bihêz hêzên Îspanya û Ferensa têk dibirin, wek em bêjin serweriya xwe lê Oqyanosya Atlas vê dê em karin bêjin serweriya xwe li Oqyanosya Atlas û Deryaya Spî ava kirin. Yanî ev qa tiştên ku çêdibûn hemû diketin berjewendiyê Îngiltra û Holenda. Ji ber ku dewletê herî bihêz ew bûn. Li vê dê em karin bêjin di vê demê de şêweyên kapîtalîst ê Îngiltra û Holenda ji me re hatin diyarkirin. Yani dema dema em dema Îspanya û Ferensa ketin yanî bi bin ketin li vê dê dewletên herî bihêz bûn kî bûn Îngiltra û Holenda. Xala didu xala didu çi dibêje? Dibêje Usturya. Usturya yanî Nemsa ye. Di vê de dibêje Usturya û Spanya û Ferensa. Çi dixwestin ku modeleke nû bidin dewleta xwe. Wek me gotî Usturya û Ferensa û Spanya dixwestin ku modeleke nû wek a Romayê ava bikin. Lê ev tişt berovajî berjewendiyên Îngiltra bû. Ji ber ku ji ber ku Îngiltra ne bes dixwest ku Ewropayê bixe bin destê xwe de, dixwest ku cîhanê bi tevahî bixe bin destê xwe de. Li vê dê rejîmên dewletên Usturya û Nemsa û Ferensa çi kirin? Dixwestin ku modeleke nû ew jî bidin dewleta xwe. Şaneşîneke nûjen an monarşî ava bikin. Li vê dê dema xwestin monarşîneke şaneşîneke monarşî bidin dewleta xwe, li vê dê hinek nakokî navbera wan de derketin, bi taybetî ew nakokiyên navbera bajar û gundan de. Çima ji ber ku li vê dê weke me gotî îteade li gunda hat, serdestî li gunda hat kirin. Yanî yanî ev tiştên nû. Ev em karin bêjin biryarên nû li ser xwe qebûl nedikirin. Li vê dê em karin bêjin gelek serhildan çêbûn di wê demê de. Ew serhildan jî karîbûn bi tena serê xwe van monarşîna têk bibin. Çima va serhildanan karîbûn? Ji ber ku Îngiltera û Holanda bi awayekî veşartî em karin bêjin destek didana va rikberan. Îngiltera û Holanda bi awayekî veşartî destek didana va rikberan û bû sedema ku ev serhildan pêş ketin û serketin. Niha em werin xala me a dawî cihê derketina kapîtalîzmê. Cihê derketina kapîtalîzmê. Niha divê ku em zanibin bê ev kapîtalîzm, ev pergal li ku derê, li kîjan bajaran derketiye. Ji xwe niha li vê dê wek em zanin me got li Ewropayê lê beravên Bakur û Rojavayê Ewropa. Li ber avên Bakur û Rojavayê Ewropayê lê girava Îngilîstanê ev pergal pêş ketiye. Li vê dê em karin bêjin pergaleka cîhanî a herî bihêz hatiye berdewamkirin. Em karin bêjin 400 salî ev pergal hatiye berdewamkirin û heya roja me ya îro jî hê ev pergal berdewam e. Niha li vê dê dibêjê di vê pergalê de kî bi bin dikeve dibêjê bajarên Îtalya. Bajarê Îtalya di vê pergalê de bi bin dikeve û bajarên Îngiltera û Holenda bi ser dikevin. Yanî niha li vê dê ji xwe sedem hene, sedemê pêşketina kapîtalîzmê li van her du bajaran. Yanî çima kapîtalîzm li Îngiltera û Holenda bêhtirî xwe pêş ket? Niha li vê dê a ewil dibêje ji ber dûrbûna Îngilîstanê û Holendayê. Dibêje ji ber ku Îngiltera û Holenda dûrî yanî diketin rexê dûr de dûr bûn, şaristaniyên kevnar zû bi zû nekiştibûn wan. Yanî ti şaristanî û ti tiştên nû hê negihabûne wan û dema ku gihane wan jî dibêje di di jiyaneke qels û lawaz de dijîn. A di dua her sê hêzên mezin, her sê hêzên mezin ê Ewropayê kî bûn? Me got Ostorya yanî Nemsa û Ferensa û Ispanya. Dibêje ev her sê dewletên mezin ê Ewropayê bi hevdu re şer kirin ji bo ku serweriya xwe li Ewropayê bikin û desthilatdariya xwe bidin meşandin. Yanî her sê dewleta şer bi hevdu re kir. A Sisiya bi qasî bajarê Îtalyayê bi çavê metirsiyê li wan nedihat nêrîn. Dibêje yanî bajarê Îtalya bajarekî piçûk bû, bêhêz bû, ti kesî metirsî jê nedidît û ti hêz bi ser de nediçûn. A çara ji belavbûna Reformasyona li bakurê Ewropayê re pêşengî dikirin. Dibêje yanî ev bajarê Ev dewleta Îngiltera û Holenda dibêje yanî hij em karin bêjin guhertina dikirin, texyîrê dikirin, hij pêşketinê dikirin, hij tiştê nû dikirin. Dibêje ji ber vê yekê ev kapîtalîzm li cem wan nakê pêş ket. Ji ber ku li ber avên Oqyanosya Atlas dibêje yanî bajarê Îngiltera û Holenda nêzî deryaya Oqyanosya Atlas bûn yanî nêzî behrê bûn. Ji ber vê yekê yanî serweriya wanakê di bazirganiya deryayî de û çûnûhatinê de hebû. A şeşa tevahiya çanda daringî û rewanî ya bajarê Îtalya ji xwe re girtin. Dibêje her çandeke daringî û rewanî hebû yanî madî û ruhî hebû ya Îtalyayê va her du bajara ji xwe re birin. A hefta çanda daringî û rawanî a feodalîzmê li wan deran qelis bû. Dibêje yanî li bajarê Îngiltera û Holendayê ev çanda rawanî û çanda feodalîzmê ya axawata û ya Yanî weke em bêjin li vê dê yanî nebû, kêm bû, qels bû. A heşta ji ber ku nekiştibûne feodalîzmeke bihêz. Dibêje ev her du bajar hê negihabûne feodalîzmeke bihêz. Ku karibin pêşî li kapîtalîzmê yanî em karin bêjin yanî nikarîbûn yanî negihabûne asteke bilind ji feodalîzmê. Ji ber vê yekê em karin bêjin kapîtalîzm bi Em karin bêjin şaristaniya şaristanî cara pêşî bi rengekî kapîtalîst pêş ket. Dibêje ji ber ku feodalîzm cem wanakê kêm bû û qels bû, di vê dê em karin bêjin şaristanî bi awayekî kapîtalîst cem wanakê pêş ket. Wana me di vê derê bi dawî dibê, ji xwe niha di vê dê pirsê nirxandinê hene, em wanakê jî çareser bikin. Pirsa ewil dibêje kapîtalîzm bi kurtasî veke. Kapîtalîzm çi ye? Destpêkê me şîrove kir, me got kapîtalîzm ne tenê pergalek e ku xwe dispêre desteserkirina berhemên zêde, lê ew bi xwe em karin bêjin tevahiya pergalên desteserkirin û talankirinê ye. Ji xwe me got jî şêwazên herî xirab û hovana bi kar tanî. Em karin bêjin ji xwe ya herî rast ew e ku em bêjin kapîtalîzm yanî mirov di vê kapîtalîzmê weke nexweşiyeke kujer nas bike di nava civakê de. Wek mînak jî me anî me got wek mezinbûna girêkeke girêkeke penceşêrî nava civakê de hatiye belavkirin. Em karin vê pênaseyê bidina kapîtalîzmê. A di dua, çima rê ola protestant rola sereke di derketina kapîtalîzmê de leyîstiye? Dibêje çima rê ola protestant yanî em karin bêjin roleke giring di kapîtalîzmê de leyîstiye? Li vê de dibêje ji ber ku sincê protestant protestant sincê xiristiyanî ê herî qels bû. Dibêje ji ber ku sincê protestant sincê herî qels bû lew lewra rê li kapîtalîzmê hêsan kiriye. Reformasyona protestantê bandoreke sereke li çarenûsa serdema nû ya Ewropayê kiriye. Protestant, Protestantê derketina kapîtalîzmê hêsan kiriye û derbeyên mezin jî li civakê xistiye. Niha em herin pirsa siya. Bandora kapîtalîzmê li ser civakê çi ye? Yanî kapîtalîzmê çi bandor li ser civakê kir? Ji xwe me got koletî hate avakirin, pişaftin çêbû, çand ji holê hate rakirin, Tehdeke mezin li aborî hat, li raman hat û li hişmendiyê hat. Yanî ji gelek hêlava kapîtalîzmê bandora xwe li ser civakê kiriye. A çara, aboriya kapîtalîzmê çawa veguheriye şêwayekî desthilatdar? Dibêje çawa kapîtalîzm, aboriya kapîtalîzmê veguheriya şêwayekî desthilatdar. Niha li vê dê dibêje kapîtalîzm girêdana di navbera civakê û ol de rêgezên sincî ji xwe wextê dema me got me got kapîtalîzmê sinc û exlaq xistin asta duyemîn de û aborî xist asta yekemîn de. Di vê de dibêjî dema bajar hatine avakirin serdestî li gunda hat kirin. Ev jî xalek e. Dibêjî bi awayekî veşartî serdestî û talankirin li civakê xistin. Wek dema me got selef çêbû, rîba çêbû, bank hatine avakirin. Buhayî li tişta kirin, perê perê hesinê xistin, perê qaxezî. Yanî ev qa bandor li ser civakê hat kirin. Pirsa pênca, Çima kapîtalîzm li Bakur û Rojavayê Ewropayê derketiye? Bije çima kapîtalîzm li Bakur û Rojavayê Ewropa derketiye? Me got dema li bajarê Îngiltra û Holendayê bi taybetî derketiye. Ew ji xwe ew xalên ew her heşt xal in. Ew her heşt xal em karin wanakê bêjin. Û dema wextê me got dûrbûna Îngilîstanê û Holendayê, dema me got her sê hêzên mezin ên Ewropayê, Ostorya û Ferensa û Îspanya li vê dê şer bi hevdû re kirin ji bo ku desthilatdariya xwe li Ewropayê bikin. Dema me got jî Îtalya dewleteke lawaz bû, ti yanî ti kesî hesab jê nedikir, ti hêzên mezin bi ser de nediçûn. Li vê dê dema me got bajarê Îngiltra û Holenda dixwestin ku guhertin di navbera wan yanî kêfa wan ji guhertinê re dihat, ji tiştê nû re dihat. Ji ber ku nêzî behrê bûn, dema me got nêzî deryayê Oqyanosya Atlas bûn, yanî serweriya xwe li bazirganiyê ya çûn û hatinê de dikirin. Dema me got çanda daringî û rawanî a Îtalyayê ji xwe re birin. Dema me got jî. çanda daringî û rewanî a feodalîzmê li cem wan qels bû. Yanî wek em wek me gotî feodalîzm yanî wek wek axa yanî axa li cem wan tune bûn. Tiştên wilo li cem wan hinek hebûne cem wan. Ji ber vê yekê kapîtalîzm bi awayekî bilez gihan bi her du dewletan. Spas, hûn bimênin di kêf û xweşiyê de.